Gundên devera Nihêlê yên ku çendîn sala dikevne ber hêrişên Supayê Tirkiya û ta niha çendîn zerer ber bi hawlatiyan ketîne û çi çareserî jî bo rawestandina vê bordûmanê nehatîne dîtin, hêrişên Supayê Tirkiya bo ser gundên devera Nihêlê bûye rêgir zêdetir xizmetguzarî bigihine van gundan. Lewra berdewam daxwaziya hawlatiyan ew e rêke çareyek bihê dîtin lê her hêrişên Tirkiya id berdewam in. Berge Tirko vêrê nevêrê çînayê ba tayûrê Tirko. Tayûr anê ber hepkê tayûrê xwe ev zênîke qumbele lê didoyn. Ev çûyên me nîne ev xwedê wekîlê me te bi vê govê enî kep çîna bi xwe biriko de îdora me lê hên. Ev henda sola jî tayûrê Tirko ser guhên me û rûj bi rûjê xirobtir e û kilêstir e. Ji em nizanin lê çi lê kên. Daxwaza me ew e hikûmeta me vê vê van teyarê Tirko ser vî miletê rake da ev milete jî xwe bijît û jîn û jiyanê me jî weke hemî gundan ev ew ê diya nike ser me dawetê vê ew ê diya poro meaşo filano nike ew nike me ev rêke gundê me rêko me hevîn çîne gundê me çi miren meaşo nînin. Îdora me ya gundê me dê 100 car bê meaş. Ew diyo me miletê me, hikûmeta me vê ew diyê men'a ker van Tirka van teyara. Ev qesbe gelek gelek zixtê tixte ser menteqê. Heger ev qesbe ser menteqê nebû menteqo nihêlê taybet di xizmet guzarî mişet tê de hebin û taybet mesela gundê Seygêlî hema ev sala ve çend car Ava me xirab kir. Çend ev şar ev qet'e kirin. Ber vê qesfê ev ev xizmetguzariye gelek dopoş gelek kêm bîn bû ser menteqê Nihêlê. Ji ber berdewamiya hêrişên Tirkiya beşeka zor ya hewlatiyên Nihêlê neşên qesta gundên xwe bikin û bê bahar bûyne ji derametê xwe. Topxana Tirka gelek tesîr me kirî. Li gundên me devera Nihêlê xaseten li menteqa Amêdiyê. Hindê madê hikmeta behsiya jî em ser gunda bûn. Ev gund dewrûber tehîl kin ev eşîrê dî nihêlî man. Mana deverê nese tewîs nekin mana cihê xwe da. Yani hikmeta behsî jî em xisaret bûn. Hikmeta herêmê jî em xisaret bûn. Va topxanê Tirko tayê Tirko ser gundên me ev topxane ev tayê ser gundên me nebûne. Gundê me cihê jiyanê ne. Xwanin xwe çe ser gundên xwe dişte cihê jiyanê do jiyana xwe peyda ket. Ev qeyrane jî belkî ev tişte wisa bi serê me nehat bû. Îvca em neyên derkevîn serê de 20 mître pişa şayê bikevîn. Ba topxanê Tirko tayê Tirko yên me bikujin jî û çend me kuştin jî kes yanî çi ji bo nîne. Kes naxivî jî kes pisiyakê jî pê naket. Yanî em nizanin dê çi keyin. Ta niha Supayê Tirkiya zererên herî mezin gihandîne sinorê qeza Amêdiyê. Devera Nihêlê jî ji wan devera bûye ku berdewam li jêr metirsiya bordûmanê de ye. Dildar Arif Kurdsat News li devera Nihêlê.